Nahya Be'şîqa dikevîte bakurê deşta Mosil ser bi qeza Hemdaniyê ve ye. Be'şîqa wekû gelek deveran ketibû bin kontrola çekdarên DAIŞ ve. Xelkê evî bajarkî ji êzdî û mesîhî û bisilmanan pêk hatiye, belê rêja here zor êzdî ne. Beşekê xelkê Be'şîqa vegeriyayne ser malên xwe. Hindek ji ber ku ew şiyan nînin heyvane xanoyan kirê bikin di nava bajêrî de, yan ku nikarin li kempan jiyana xwe borînin, lewma neçar in bivegerine malên xwe. الحياة ترجع البعشيقة. Jiyan wekî berê vegerê te Be'şîqe û biranî vegerê nav me de û viyan û îmnahî di navbera hemî ol û netewan de hebî. Wekî hûn dizanin Be'şîqe Iraqa biçûk e. Hemî mirov tê de ne ji hemî ol û netewa, hemî bila vegerêne ser malên xwe û paqij bikin û avedan bikin. Bi anahiya Xwedê wekû berê dê vegerên. وإن شاء الله نرجع مثل ما قبل. رجعنا على مدى شو اسمه. Em vegeriyan da ku xweşiyekê borînîn. Niha gelek vegeriyane. Spas bi Xwedê av heye, kehreba heye û muwelde noke kar dikin. Bi anahiya Xwedê dê wekû berê zivrî tu baştirîş. Bi Xwedê hikûmet wê xizmetguzariyan pêşkêş ke, belê rêja xirabkirina bajar gelek e û niha Mûsil jî ketiye nav. Îca hikûmet Xwedê alîkariya wê bike, wê ji ku ve xizmetguzariyan pêşkêş ke, ji ku ve pêşkêş neke. Gelek zehmet e. Niha li evî bajarî hêdî hêdî xelkî dest bi avadankirinê kiriye, belê heta niha asewarên şerî pê ve diyar in. Xelkê Be'şîqa dixwazît pitir xizmetguzarî bo bihêne dabînkirin û êmnahî berqerar bît, da ku xelk bi giştî vegerine malên xwe. بس شنو نتأمل أكثر يعني. Em dixwazîn pêtir bo me bihête kirin. Hikûmeta navendî pêdiviye çavekî li evan dîmenan biket evî zibilî û vî gilêşî. Xizmetguzarî pitir bihête kirin da ku pitir xelkî han bidin vegerine ser malên xwe. Xwedê kêm. Hîn çi dixwazin? Belediye şola wan kêm. Kehrebî baş e. Av nîne, av kêm e. Li sala 2014 de Be'şîqa kete jêr kontrola çekdarên DAIŞ û li sala 2017 de hêzên pêşmergeyî nahya Be'şîqa azad kir û îro li bêgorey ewan amarên nefermî ku kêmtir ji bîst sedê xelkê Be'şîqa vegeriyayne ser malên xwe. Ew xelkê vegeriyayî piraniya wan êzdî ne. Kawa Umer Dengê Amerîka, deşta Mosil nahya Be'şîqa.